باv عجمê, bi xwedêkî were ey pûtperest û bav ecemê, bes bibarîne li min sir û serm û seqemê. Çi dema berdidî dilşad û serfirazî dibim, lê got pişta xwe didî dil dikevî ber elemê. Dîtinek dêm û ruwan xweş dikî van derd û xeman, dûriya çavên belek dil dixî ber derd û xemê. Setema ku te li min kir, qe bi dev nayê jimar. Me ne sûc û ne guneh, werme didî ber setemê. Bi du lêvên şekirî, ez ji te dîn dûrî kirim, mer bi wan dêmên gulî, ser bire ber wê senemê. Me ji wan birhê şikestî, ber û sarûx dirijin, kuştiyê çavên te nayên ne ji mar û qelemê. Awirek çavên belek dil dixî ber pêt û birûskan, agirê derdê dilê min dihelînit qeşemê. Çi dibî ku tu biborî li me van bêgunehan, ta bi kengî dibwêrî me di vê keyf û kemê. Sedê bîstaye dixwazî bikujî bêgunehan, kengê asik dikujî şêra di vê çax û demê.